Belê, em li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne, sibeheke zû e, xelk jî waye dest pê dike diçin ku cihên ku Newrozê xwe li wê derê pîroz bikin, mîna Meydankê û Meydanê û Basûta jî xelk hejmareke mezin heye ji xelkê diçin ji bo Newroza xwe pîroz bikin. Ev cara yekê ye bi vê hejmara mezin xelk berê xwe dide Newrozê ku pîroz bike piştî heft sala Neçar mabûn ku di malê xwe de bimînin, nikarîbûn Newrozê xwe pîroz bikin lê ev sê salê dawî piştî ku bûyera çêbûyî ku her çar kesên ku hatîn kuştin di êvara Newrozê de ji bo agirê Newrozê de bûna sembol ji hingî ve ku xelk karîbin Newroza xwe pîroz bikin. Min xwest ez amaje bi wê yekê jî bikim ku ev cara yekemîn e xelk bi vî rengî Newroza xwe pîroz dikin. Saetê zû ne sibehê lê biryar e ku xelk dest pê bikin herna cihê Newrozê û heta danê êvarî jî ku Newroza xwe pîroz bikin. Rastî hejmareke mezin e xelk bi cil û bergê xwe ne, bi alên Kurdistanê ne, bi sloganên xwe yê Kurdî û Kurdistanî ne. Ji bo wê jî tê xweyanîkirin ji we re niha ku xelk bi vê hejmara mezin berê xwe dide meydanên ku wê Newroz lê were pîrozkirin. Hejmareke gelekî mezin ji xelkê ye rastî û wê bi tîmê filklorî û bi stranên kurdî û bi dîlanên kurdî biryara ku Newroza xwe jî pîroz bikin. Ev jî yekemîn car e ku xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi vî awayî Newroza xwe pîroz dikin. Piştî heft sala ku neçar mabûn ku agirê Newroza xwe pê nexin lê vaya xelk biryar daye ku Newroza xwe dest pê bikin û pîroz bikin.